Grûpên çekdariyên bi ser opozisyona Sûriyê ve li Rojavayê Kurdistanê dibin pêkirinên xwe de û di diziya malan de û derxistina avê ji gundê Eşbe berdewam in. Jêdereke Xwecehî ji Radyoya Rêbaz re ragihand ku grûpên çekdariyên bi ser Tirkiye ve av ji westgehên avê li gundê Eşbe li gundewarê Hesekê derxistin. Herwiha û di 12 vê mehê de Rewangeha Sûriyê ya Mafên Mirovan ragihand ku grûpên çekdariyên bi ser Tirkî ve hejmarek ji dûkanên bazirganî li gundê Eşbe li gundewarê Serêkaniyê dizîn. Herwiha li bajarê Girêspî jî otomobîleke kirê dizîn. Ji nehê cotmeha borî ve wate ji dema ku Tirkiye dest bi operasyona xwe ya leşkerî li ser deverên Rojavayê Kurdistanê kiriye. Bi sedê hezaran ji welatiyên deverê derbider û penaber bûn. Ji bilî kubdehan bûne qurbanî û niha jî mal û milkên welatiyên deverê didizin yan jê kelûpelên wan desteser dikin.